Bi armanca geşepêdayîna asoyên helbesta kurdî û berfirehkirina qada afirandinê, Navenda Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê bi hevkariya Komeleya Janê Xelef a Xêrxwaziyê li Îngilistanê yekemîn pêşbirka helbesta kurdî ya ciwanan li dar xist. Helbest di yekê Adara 2021 an de hate berhevkirin û jimara kesên helbestên xwe pêşkêş kiribûn bi giştî 24 ciwan bûn û ji nava wan 14 keç bûn. Temenê ciwanên beşdarî pêşbirkê bûne jî di navbera 18 29 saliyê de bûne. Pêşbirk di 29 Adarê de roja ji dayikbûna çalakvana Kurd Janê Xelef serencamên pêşbirkê bo dezgehên ragihandinê û raya giştî ragihandin. Komîteya jûrî yê ku ji pênc kesan pêk dihat sê helbestên serketî diyar kirin. Navê wan helbestan jî wiha ne, Bibêjin wan xatirxwastin û bêriya te dikim. Hêjayê gotinê ye ku piraniya helbestan bi hestene herekbar û bi nîgaşên zelal ku bîna axê, êşê, xewnê û bîna birîna mezin a nasnameyê û dengê qêrîna şervanan ji wan dihatin. Belê em ê behsa vê pêşbirkê bikin çawa bû bi çi rengî bû fikreş ku re hat mêvanê bernama me jî Ehmed Huseynî endamê komîta çalakiyan ya Hererekê hûn bi xêr hatin sibaha bi xêr kêfxweş in ku hûn îro mêvanê me ne. Spas ji bo yê we jî. Belê çalakiya we jî pîroz bê bi rastî jî çalakiyekî ku cihê kêfxweşiyê ye. Welo tişta herî giring em wa xortên ciwan û keçên ciwan pîroz bikin û em bikaribin nav di wan bidin û em bikaribin dîmen û qada nivîsandina kurmanciyê berfirehtir bikin, kwîrtir bikin, bêtir û geşepeyîdayîneke dilsojane pêşkêşî wê dîmenê bikin. Hetanî yanî beriya ku tu pirsa bikî ez ê vêya bibêjim. Beriya ku ez bîra rastî ji bo me surprîz û mufaceak pir mezin bû yanî ji bo min bi taybet ha. Me li wir jî got yanî piştî çel salî ji nivîsandina helbestê qet min bawer nedikir ku rojekê ez ê wisa li pêşberî hindek deq û tekst û nesên helbestiyaneyî rasteqîneyî ji dil û ji can ku rihê ziman û derbirînê wêneyê gişa zeft kirine û di navbera 18 û 30 salî de ya herî balkêş ev bû min bawer nedikir. Yanî di hundirê di meha de 24 kes beşdar dibin. 14 ji wan keç û 10 ji wan xort û bikaribin hetanî radeyeke pir balkêş kurmanciyê zeft bikin û kurmanciyê derbibirin û bi şêweyên cihêreng yanî di duwê wek hev jî tu nabîn. Her yekî bi şêweyê xwe xwe gotî, xwe derbiriyê û xwe anî ziman. Em ê werin behsa çalakiya we, pêşbirka we bikin. Destpêkê fikra vê pêşbirkê ji ku re hat? Ew bi xwe yanî komeleya Canê Xelef a xêrxwaziyê li Îngilistanê ew serê çend sala ew komele çalakiyên xwe dike salane xelatekê dide sazî yan jî kesên çalak di warê ragihandin û nivîskarî û bi giştî yanî. Îsal pêşniyara wan wisa bû ku piştî em bibêjin li peyçûn û em bêjin temaşekirina li karê Hererekê wisa biryar stendin nav xwe de ku xelata a komelê bidin Hererekê. Lê ew mesela îca koronayê û xiricira ku heye û em bibêjin rewşa wayî aborî jî ne pir wilo em bêjin karsaz bû. Ê me jî me got eger hûn bidin Hererekê em ê yanî wek Hererekê em ê wernegirin lê em ê jî ji bo yî çalakiyekê terxan bikin bi navê xwe û we. Ji ber vê yekê jî gotin temam e. Ma ka hûn çawa difikirin me proja xwe nivîsand me ji war şand wan jî gotin ji bo yî îsal yanî salan bibêjin 2021 em dikarin yekemîn xelata helbesta kurdî ya ciwanan li dar xînin. Ji alî sponsorî û piştgiriyê de wan got hûn ê xelata yekê bikin 500 dolar, a duê hûn ê bikin 300 û a siyê jî hûn ê bikin 200 digel em ê xwe bidin ber alîkariya em bibêjin şahiya lidarxistina radestkirina xelatan û em bibêjin ji bo zirx çêkirin û te diyem bi erebî divê çi dir û ma dir û nizan çi em ê xwe bidin ber wê jî lê ya herî giring. Di prosesê gişî de ku em ji dil û can vê xelatê bigihînin ser encamek xweşik. Yanî ez ê vê jî bibêjim, yanî li Rojava hinek ev mesela xelat wergirtinê wisa bêwate kirine, ji mana wê vala kirine, wisa bêserûber kirine, yan ji xwe rê xal û xwarzê yî û ev pismamê min û ev nizam çi ne. A dîtir ez ê ji we re tiştekî din jî bibêjim, yanî belkî ê wiha yê we jê tune be, yanî hûn li van dera wilo di nav van dîwara dimane, lê par 2020 Komîteya Xelatê a Helbestê, yanî eger tiştekî wisa misal tu ji xelkê re bibêjî wê ji darekê bikevin. Komîteya Xelatê didi xwe. Yanî tiştekî pir ecêb e. Yanî em bibêjin ya dîtin mesela bêjin mehrecanek li dar dikevî, yên ku mehrecanê li dar dixin, dê min sê çar xelat dan ê ku mehrecan li dar xistine. Yanî em ji vê prosesê xelas bin. Em gelekî cidî nêzîkî van dîmena bibin, gelekî ji dil û can em bikaribin bi rastî navtêdaneke xurt, geşepêdayîneke xurt em bikaribin lê hemê qadên behremendî û bewahiba xwedî derkevin, em bikaribin li kesê rasteqîne bigerin. Çîrok ne ez im ya tî ya ê din e na. Çîrok ew kesên ku bi rastî ana helbest nivîsandine, helbestek xweşik, helbestek helbest nivîsandin mafê wayî wê xelatê werbigirin. Ji bo vê yekê jî di cih de yanî wek hererekê di cî di wexta ku helbest dihatin yek ji me ez bi xwe jî ez di komîteyê de bûm a jûrî ya nirxandinê. Ez bi xwe jî heta gê nav hatin ragihandin min ez ana bi xwe meselen em bibêjin xelatgirên xelatê ez wan nas nakim şexsî ana jî ez wan nas nakim. Yanî ez jî li bende me hetanî em şahiyê ragihînin û bên û helbestê xwe bixwînin û em wan pîroz bikin. Yanî ji ber vê yekê me di cih di nav û WhatsAppê wan û emaila wan dan alîkî ev helbest giş bûn kod li ser asasê wan koda me danûstendin kir û me got jî ji bo ku cara pêşiyê di cara pêşiyê em şaşitiyê nekin çimkî eger vê carê em baş û awakî tekûz em bi rê ve çûn dikarî carê vê baştir bi yanî em ê bingehekê deynin. Ji ber vê yekê jî em me got divê Mesela bê me têkilî bi Duhokê kir, me têkilî bi Amedê kir, me têkilî li vir jî me sê helbestvanên ku pişta me ji wan rast. Yanî em bên çêla bi gelê hevala mamosteyan ev heya yanî şeref û namûsa peyvê ye. Yani çêna bi em hinekî yanî bê berpirsyarî ya exlaqî ya wijdanî em nêzîk bibin. Baş. Mamoste te behs kir te got rêbaza ya vê pêşbirka ku hatiye lidarxistin yan jî proses rêbazekî nû e. Yanî girîng e bi rastî ez vê mijarê li gel te nîqaş bikim ji endamê komîteya çalakiyan zêdetir wekî helbestvan jî nirxandinên te girîng in. Nizanim belkî gelek rexne jî hatin mesela îro helbest têne kirîn wêje bûye bi pereyan ne nerîna min e lê wilo hatiye gotin. Hûn di derbarê vê yekê de çi dibêjin? Gelo bi rastî jî nirxê wêjeyê bi pereyan tê daxistin? Yanî me me mebesta xelatdayînê. Yanî ana ê me ji derveyî vê ya. Xelatek me yî salane heye. Yanî ana îsal wê bi sala çarê ve em didin. Ana ê me yanî ana belkî jî em bêjin li derve wilo temaşe dikin wilo pera bela dikin tiştekî wisa tune ye. Em peywendiyê navbêna derve û hundir di pira ava dikin. Ew kesên karsazên me yî ku li derve. Em bikaribin wan pêşkêşî avakirina vê dîmena çand û wêjeya kurdî bikin baş e. A navsal ana halê hazir em bêjin kesê ku wê xelata me a salane bide hazir e. Hazir yanî bi nav hazir e, bi laş hazir e, bi perê xwe hazir e. Ji ber vê yekê em divê ev çîroka gola tê kirîn û nekirîn eva ya vêya deyn aliyekî. Em ji wê prosesa ku em pelikekî çêkin û em xelkê kom bikin û em bên ev afirêner û dahênan û mubdi'ê me ne û em rajin wa pelika teslîmî wan bikin bi mebesta ku em rêza wa digirin, tekrîma wan dikin û em wan ji bîr nakin û hîna sax in em wan bi bîr tînin, ev aya derewek pir mezin e em li xwe dikin. Em ana tê bikiri ya tu nekir divê çîrok cedî be. Yanî wexta ku mesele ew kaxet be, Ewa spasîname û nizam rûmetname û nizam heger ew bi nexwe em bibêjin miletên ku 40 50 milyon in gi heftê heştê belkî 100,000 nivîskarê wan heye divê roj bi roj wan kaxeta teslîmî nivîskarê xwe bikin. Çîrok ne ev e. Çîrok divê em li afirandinê bigerin. Ne her yekî kitêbek derxist bû nivîskar. Ne her yekî helbestek nivîsand bû helbestvan. Divê em li prosesê ku derbasî rihê wî zimanî dibe, xeyala vî zimanî dibe, nîgaşa vî zimanî dibe, bûneweriya vî zimanî dibe di hemû waran de. Reng be, deng be, sûret be, peyv be ferq tune ye. Lê em li kêlîkên dahênanê, kêlîkên afirandinê, kêlîkên îbdaê em bigerin. Em li behremendiya vê parzemînê bigerin. Kî li vir dikare rastî xwedî behremendî be û mewhîbe be û bikaribe bi xwe re û bi rihê xwe re û bi derdora xwe re rast be û di ser encamê de jî em behsa helbestê bikin. Belê mamoste wê demê şert û mercên we yê pêşbirkê him yê çalakiyê hebûn. Helbet we her helbest qebûl nedikir. Şert û mercên we çi bûn? Ê na îca meseleya a qebûlkirinê na. Çi helbestê ku hat me qebûl ev pêşbirkê ev musabaqeyê bera 500 helbest jî bên. Tu mecbûr î gişa qebûl bike lê di nav wî 500î de gerek sisê derkevin. Yek û du du û sisê. Yanî tu xalên we şertên we tune bûn? Na şert ku em bibêjin 18 hetanî 30 sal vê nasnameya xwe bişîne, behsa jiyana xwe bike, kurte jiyana xwe pê re bişîne. Em yanî em bêjin wek dibê dilê me qayim bi ku veya ji 18 heya sihiyê a dîtir ji 10 malika heta 50 malikan dikare ew helbest dirêj bikin bi yanî em bêjin ne wela yek bê kitêbekê bişîn bê wela ev helbesta min e yan jî di rêza bişîn ne wisa ye. Di wê navberê de a dîtir divê kaxezekê binivîsîn wek peymanekê ku ev helbest wî nivîsandiye. Yanî bi mena nû Ne dizî, ji ti ciyê din nanî, ji ber evaya jî metirsiyek mezin e yanî bibêjin dikare yanî bi xelkê re jî çêbûye. Lê yanî hinek mercê din hebûn ne ya adîtir gerek bi kurdî be û gerek li Rojava be yan jî li Sûrî be. Yanî ev tevî em ev mercana me gelekî bela kirin û me broşûrek taybet ji bo wê çêkir. Yanî di destpêka destpêkirinê de Yanî me bi awayekî cedî çimkî ê min bi xwe jî yanî wexta ez difikirîm ku em komîteyekê çêkin ku sê helbesta hilbijêrin û 24 helbesta bixwînin ez pir bi awakê hestiyar ez nêzîk dibûm yan çênabe ez meselen helbestvanekî mezin wek Rênas Jiyan li Amedê beşdarî komîteyê bikim heger ne cedî be eyb e yanî ji bo me ne munasib e yan jî wela Sebrî Silêvanî li Duhokê ez beşdar bikim yan jî Em bêjin Kemal Necim yan jî Ednan Hesen Kobanê çênabe. Divê gav avêtin wexta ku te kûz be û tu ji xwe jî piştrast be tê bikare bigê encamên xweşik. Baş e mamoste ji ber ku helbestên yên di pêşbirkê de cihê xwe girtin tenê di çarçoveya Rojava de mabûn Rojava û Sûriyê de lê di komîteya we ya nirxandinê de hem Rênas Jiyan meselen ji Bakur bû ji Başûr jî tê de cih digirtin. Ev nakokî çênebû meselen Helbestvanekî yê ji ji Bakurê Kurdistanê helbestên Rojava dinirxîne. Te dît hem di milê ziman de hem jî di milê fikr û ramanan de. Nakokî derneket. Erê ca ê me jî mesela me ev munaqeşe kir. Yanî yê ku herî nêzîkî rihê kurmanciya me yî Rojava em bibêjin. Yanî em bibêjin Rênas Jiyan jî ji Qiziltepeyê, ji Qoserê. Yanî em bêjin Sebrî Silêvanî jî ji Dihokê yî. Yanî ev ê vê sê koşeya me yanî em bibêjin a dîtir beşekî mezin ji xwendevanên Rênas Jiyan û Sebrî Silêvanî yanî Sebrî Silêvanî bi latînî dinivîsîn halê hazir yanî li Dihokê. Beşekî mezin ji xwe xwendevanên wan rojavayî ne. Ji ber vê yekê û em bêjin li gorî tecrübeya min û xwendina min jî ji tekstên war û deqên war û helbestên war jî yanî yê herî nê mislim gelek helbestvan hene li Amedê jî û li Duhokê jî. Lê wexta ku me ev hilbijartin yê herî nêzîkî rihê helbesta Rojava ne. Ji ber wê jî me got bo ku em şaş nebin. Yanî hinek Kod hene di mesela tesîra erebî û bandora zimanê medreseyê û perwerdeyê û vir di wê de kod hene lê bi giştî li gorî baweriya me ha di nav wan 24 helbesta de bi giştî ha em bê bêjin deh helbestên ku bi rastî helbesttirîn helbest bûn di nav wan de hatin pejirandin. Rêjeyekî baş e. Lê yanî pirî pir baş e. Lê nayê wê wateyê ku yê din ne helbest bûna em bibêjin helbesttirîn helbest. Yanî di nav 24 de deh helbest hebin lê. Yanî çîrok di ku de bûn gerek tu sê xelata bide. Yanî tu eger derfet ne wisa ba tu dikarî deh xelata bide vê pêşbirkê. Yanî min dixwest wê bêjim. Mamoste te behsê kir te got deh helbestên yanî rastî jî gelekî baş bûn. Cûreyên wan çi bûn? Hinekî behsa cûreyê wê jî bikin. Mesela terzên klasîk hebûn. Yanî em bibêjin bin tesîra Cigerxwîn û Seydayê Tîrêj û em bêjin hetanî Melayê Cizîrî jî ew hebûn, civakî hebûn, evînî hebûn û îca derd û kul û hesret û birîn û xew. Xwe bi mewzûn hatibû nivîsandin. Bi giştî yanî mijar cûr bi cûr, renga reng. Lê di ser encama dawî di koçberî, Serêkaniyê, Kobanê, Efrîn, êş, zeytûn, xewn. Ji xwe yanî ana projeyek heye ku em gişan bikin wek pirtûkekê. Yanî hinek pê re ne hinek ne pê re ne dibêjî yanî ji bo ku em vî derî ve nekin û em bikaribin her salê carekê vê pêşbirkê li dar xîn piştî ku em têkiliyê bi Brîtanyayê re bikin ku ew jî biryara xwe bistîn ku her salê carekê bidin. Dibêje em em wilo bihêlin di çi de di wilo giraniya wê de. Em her sê helbest ji me re lazim in. Nirxê wan heyî, xelata wan sê helbesta heyî. Em di wir dibihêlin û her salê carekê em bidin. Lê ez ê tiştekî dijî ji we re bêjim. Berî çend sala bû ez li ba Selîm Berekat bûm li malê li Stockholm. Telefonik jêr hat wê roja wê xelata Nobel ragihandana a edebiyatê. Wê saetê. Telefon jêr hat jêr got ê rojnamevan jêr got ku li ser xetê ji kerema xwe telefonê negir. Telefona malê. Ku negir çend deqakî heta ku beyanê bixwîn niha. Ew ê rojnamevan mebesta wî çi bû îhtîmalek dê bidin Selîm Berekat. Yanî xwest te dî em bêjin wek wê sebeq sehefî çê bikin. Yanî ana ê min jî ez ji ragihandinê re yanî ji rojnamevana re. Yanî ana we dev ji xelatgira berdayê. Yanî ez jî wan nas nakim. Yanî ev rola we yî gerek hûn wa bidin naskirin, hûn wa pêşkêş bikin. Yanî ana ê me ez endamê komîta a tehkîmê me. Ne lazim e li vir bim. Gerek ana mesela her sî li vir bana. Me dixwest bi rastî ji ber çalakî nû bû hinekî behsa çalakiyê bi xwe amadekariyê wê. Camê de ana wan xelat girtî. Gerek ana hûn wan pîroz bikin, em bêjin wan bidin ber roniyê, wan pesnê wan bidin, behsa wan kîn. Ez bi xwe wan nas nakim. Yanî ez jî dixwazim ana bernamak hebe, behsa xwe bikin, bipeyivin, tiştekî bibêjin, ez nas nakim. Bi rastî ha. Belê. Yani em derfet hebin demê pêş de helbet. Van behs ke berê me nivîsandî. Yani me xwest bi rastî jî ji ber ku çalakî nû bû cara yekemîn tê lidarxistin. Me xwest em behsa vê çalakiyê bikin yani em ronî bênin ser. Paşê dixelekin pêş de em karin rojekî wa bikin. Yani me lez kirî ev haya pir bilez ev çîrok yani mesela çalakiyekê sê xortê ciwan in, di xort in û keçekê. Mesela bêjin di dol virin yek li Kobaniyê gerek em bibêjin bi awayekî ji awayan em nav di wan bidin, em behsa wan bikin, helbestê xwe bixwînin, çi nivîsandine em guhdarî bikin, kî ne, li ku perwerde bûne, çi xwendine, yanî ev jî tecrübe ne di jiyana însanan de. Belê, helbet erk e jî ji bo me. Em pirsa dawî bikin ji ber ku demê me jî bi dawî dibe mamoste Ehmed, hûn wekî helbestvanekî Di vê nifşê nû de ev ciwanên ku beşdar bûne bi taybet jî hêviyekî bi çi awayî hûn didine pênasekirin ji bo kesên helbestnivîs? Ya yanî ana yê min bi nisbetî miha. Yanî ez rastî bêjim piştî vê pêşbirkê hinek têgeh li ba min hatin guhertin. Yanî yanî rastî hatin guhertin. Yanî me ew serencama berhest a melmûs a perwerdeya kurdî me yanî me zeft kir. Me hest kir. Me ez çi ji te bêjim yanî ez ketim naveroka wê de. Me fêhm kir ku perwerdeya bi kurdî bi tenê dikare xeyala kurd û rihê kurd û hestê kurd dewlemend bike û her yek ji me bi kurdî here ber bi xeyala xwe ve, here ber bi derbirînê ve, bêyî ku di hundirê xwe de û di rihê xwe de zimanekî din wergerîne û hetanî ku xwe bi zimanê xwe îfade bike. Yanî ev aya li ba min baş cesibî. Belê. Mamoste Ehmed Huseynî ji ber ku hûn tevlî bernama me bûn em gelek spas dikin. Spas ji bo we jî. Serkeftinê ji bo her kesî dixwazin. Bi rastî cihê kêfxweşiyê ye. Spas, gelek spas. Saeta xweş. Gelek spas. Niha jî em derbas.